Niha em bêjin bi şekil am mewhîbe ji Pirûşkangîn ve hate xuyakirin. Bes ke karekî fi'lî em dest pê kir. Dema merhela întîqalî bekelorya xelas kir û ez tevî peymangeha E'dad Muderisîn qismê resim li bajarê Hesekê bûm. Piştî wê bi du sala piştî xwendineke serkeftî ez ewel derketim tewzîfam çêbû li bajarê Tirbespiyê me da resim min da medresa Finûn Nesewiyê cem me hebû û îbtîdaî pê re. Peymangeha Şehîd Hesan bûm piştî sê astê kurdî serkeftî û ewel dibistan min stîlam kir ke îdara medresa Tilşiîr bû gundê Tilşiîr ez li wê dê salekê mam. Em bêjin di vê dema ez tê re derbas bûm hem li malê jî min karê xwe dimeşand ji xeyrî ke mamostî û tiştê ji min tê xwestin. Kem û hîba min xwe pêş xist. Gelek dersê xisûsî, dewrat min vekirin, gelek ser youtube, gelek şehadatê enternet. Piştî wênakê min xwest ez karê xwe ji malê derxime nav bajêr, ez bêhtir bidime xuyakirin ji nifşê nû re ke zarok ke mezin. Min dest pê kir ez vê cihî hazir kim. Em bêjin ke mersemeke esasî ez xiradê xwe ji malê bineqlên me vê dê. Dema ez ke mamoste bûm jî bi dewamê xwe re min ser sê meha Min karê xwe nazimand, min ev mersem cahiz kir ji hemû mesela em bêjin tiştê ji min lazim. Berê jî bêje ew qat tişt elwan ew cem hebûn bes tiştine besît mabûn ke mesela ez mekteba xwe bi destê xwe çêkim, ez mehelê xwe ke dîkor piçkî bizabitînim. Li vê dê jî malbat gelekî alîkariya min kirine. Wextê ez biçûçik heta weke niha xaseten em bêjin dayika min, bavê min, Xal, xaltîk, metik, am hemû dost û heval jî temeke menewî yanî dîtin keseke pêşketî mumeyez wî tiştî jî kêfxweşîkî da me, hêzekî da min got ez berdewam bikim di va zirûfê zehmet de ku bajar tê de derbas dibin. Zehmetî di kîjan milî de hebû hemû kes hij vî karî dikir yanî dîtin tiştekî xweşik e, kêfxweş dibûn xastan got tiştê Em bêjin çanda kurdî tê de xuya dibûn, gelkî tê de kêfxweş dibûn. Bes ino ştexaliya dihate gotin li bajarekî weke Tirbespiyê kî valayê ji resim re, kî valaya meselen werê hedaya çêkê ya do bi xelk dikarê ino rojê xwe bimeşênin. Gelek xemgînî li malbata heye, malbatin zarokê wa şehîd in, malbat birîndar tê de hene, malbat hene wedayê wanî madî zehmet e. Bes rixmî veqa tişta de daymen di nexweşiyê de tiştê xweş derdikevin. Min qerarand ez istimrar bikim. Ev çar salên min ev mehel vekirî. Niha em bêjin tiştê ez kar dikim destpêkê de meselan zarok min dixwest ew jî zaroka ez fêr bikim. Mewad gelekî zehmet bûn. Ji bonî vê xitwê jî min rengê ser destê xwe çêkirin ji tiştê em bêjin xwezayî ji axê ji pela ji darika Ji nişara tepa pê re mewadê tebîî min lê îdafet kirin ji bo nî elwan çê bibin. Bi nefsil weqt ew rengê ez çê dikim rengena paqij in ji bo nî tendirustiya zaroka. Yanî meşakilê derdikevin ez dibêjim new'en ma em tecawiz dikin. Xibratê me nî besît, pêşketinê, pirsê, gerandinê ser youtube çawa. Meselen bedelê tişta em bibînin ji xwe re em renga ser destê xwe çêdikim. Tiştê ez îstemal dikim ez qimaş îstemal dikim, ez tep îstemal dikim, ez dibê çi tiştê tebîa hebê heta tiştine ne lazim weke em bêjin tiştê yek tavê jî jî em dîkorekî modelekê jî çêdikin. Elwanê zeyt îstemal dikim, ekrîlîk îstemal dikim, maî, kuwaş, qelema risas, fehm. Ev mewadê mutewefir. Destpêkê de yanî nerîna min ino ev çanda kurdî bû. Yanî gelekî bala min gelek dikişandin ev tiştê menî kurdî di mala de zînet. Jina kurd bi hemû renga tiştê xweşik derdixê. Heta tu dibînê wextê xwe cahiz dikê ke em bêjin cil û berg ev cilê Newrozê ew tiştê wilo neqşatê wanî dista. Min qerirand ez wa jî piçûçikanî de yimkin a sefê 11 wa de bûm ez elmî min neqşa ser dista çêkim. Xaltîka min î mezin Diya Şîraz mielimand. Pêre pêre ez piço piço ez bêhtir pêş ketim. Neqşê dista ê kevin hemû sûf em bêjin tiştê turasiyata ku ez tişna derna dibînim ez kom dikim. Got ez kom jî nekim derfetim min çênebê ez karibim ser distê xwe çêkim, ez ser distê xwe çêdikim. Eqel jî nemûzecekî biçûçik e çandeke kurdî cem me hebê unda nebê. Weke em bêjin ew cercere hene û tiştê wilo nemazicê biçûçik ser distê xwe min demekê çêkir. Min muşareke bi maredekê de jî kir bi wanakê li bajarê Tirbespiyê. Destar ev tiştê hemû min ser distê xwe çêkirin yanî mewadna besît mamoste cem me hebû li bajarê Tirbespiyê mamoste Seyran demekê ez li ber distê wê jî min kar kir gelek tişt min jê girtin. Yanî ez gelekî tihawilênim ez kî bibînim tiştekî baş li cem heye ez karibim ser ve zêde kim ez digirim. Nefs el weqt ev cihê min vekirî jî çi tê de yanî peyde dibin kesekî weriyê de tiştê tê de peyde dibin ez dikarim telebayatê wanekî resim kîjan lewheyê bixwazin ke em bêjin turasiyat bin ke dîkor bin ke sûretê eşxasa bin em çêdikin em wî tiştî çêdikin tiştê turasiyata jî em dikarin ji war çêkin. Hefelatê wan ê Eid Mîlad ez dikarim dîkor ji war çêkim. Carna em bêjin şevbwêrk jî çêdibin tiştê me nî turasî yan heneke kurdî bê wilo em di wa de jî hazir dibin. Diyariyê biçûçik di neqeba hevala de jî em çêdikin. Bazina em çêdikin. Tiştê Newrozê û xemlandinê jî em çêdikin. Pêre jî li vê dê mektebeke biçûçik heye kesekî bixwazê piçikê xwe pêşxê cewekî piçikê hidû ew jî peyde dibê. Tiştê herî xweş di vir de hemû jî bê bê em bêjin merdûdê malî ye. Tiştekî bilmuqabil meselen tu zanî tiştekî bikê tê me elmênê, tu zanî bazinkî biçûçik çêkê pêre ez ê te elmênim tiştekî tu hijê bikê, tiştekî tu bixwazî. Tu bêjê min ez dixwazim hediyekê çêkim ez ê bi te re rûnim tê bi distê xwe çêkê hem tê xibre jî kirê hem tê kêfxweş bên û te diyara diyariya xwe bi distê xwe çêkiriye. Pê re jî em jî gelkî kêfxweş dibin û em tiştekî nû te dielimên. Di pêşerojê de gelek mearidê ferdî hene ez tê de muşareke dikim. Ji xeyrî wilo jî meşrûek heye çawa zarok mualeca zaroka dibe haletê îktîab ser riya resm û elwan e. Ez niha dîraseke wilo çêdikim ew dîrase jî tewilê yanî ev bêje heya salek ez tê de xebat dikim. Hêj min baş perwerde sê çar asta mane ku ez xelas dikim, ez behwerim ez ê di vî mecalî de kar kim. Ez dixwazim her kesek tiştekî xweşikî cem hebê behweriya wî pê werê hijê bikê derxê. Dema ew bi xwe sîqeta wî bi nefsa wî hebê tu dikarê dora xwe iqna kê. Civak tiştine erênî hene û Û neynî jî hene. Daîmen divê însan bi ber xwe dê. Û em kurd ser lingê xwe man heta weke îro ji bonî vê berxwedaniyê û vê behweriya dilê me de. Kesekî bêjê te tu nikarê bigihê, bêna ez ê gihim. Ez negihim jî ez ê sûdekê girim. Xibreke şexsî mir çêdibê dema bê ku ez dest pê kim ez sifir de dest pê nakim. Ez dest pê dikim hinek xibret, hinek tecribe mir çêbûwe. Ez serkeftinê ji hemû kesî re dixwazim.